Dadgeha Sincanê ya Tirkiyê dawiya dawiyê biryara dawîn li ser doza Kobanê da. Hinek hatine beraatkirin, hinek jî hatine girtin, hinekan cezayên gelekî giran standin. Hevserokê HDP'ê berê weke nimûne Selahedîn Demirtaş heta heta hate cezakirin. Yanî muebbed stand. Şaredarê Mêrdînê Ahmet Türk jî 10 salan ceza girt. Roja 16, 6 û 8 meha dehan 2014 dema ku DAIŞ'ê êrişî Kobanê kiribû, wê demê hem li Tirkiye hem jî li Bakurê Kurdistanê xwepêşandan û çalakiyên gelekî mezin çêbûbûn. Piştre hevserokên Partiya HDP û gelek rêveberên wê partiya hatibûne girtin, gelek jî mehkûm bûbûn. Niha 18 kes jî ji wan di zindanê de ne, lê doz li dijî 108 kesan berdewam bû. Min got biryara dawiyê hate standin. Li gorî vê biryara dayê min hinek kes behs kirin çi ceza standine weke Selahedîn Demirtaş, weke Ahmet Türk lê gelek kesên din jî hene. Hinek hatine beraatkirin weke Ahmet Altan, Altan Tan, weke Ayhan Bilgen, weke Aysel Toluk ewana beraat bûn. Bê sûc derketin. Lê hevseroka HDP Figen Yüksekdağ ku di zindanê de ye bi 30 sal û sê mehan hate cezakirin. Emîne Ayna jî bi 10 salan hate cezakirin. Dadgeh berdewam bû û hevkarê min Rawîn Stêrk Stêrk li ser vê mijarê li pêşiya dadgehê zanyariyên zêdetir dide. Carekê din li pêşiya girtîgeha Sincanê dembaş doza Kobanê hebû îro cezayên giran li siyasetmedarên Kurd hatin sepandin. Vê kêlê hîna jî xwendina cezayan berdewam dike. Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş her wekî din gelek siyasetmedara din cezayê gelekî giran lê hatin birîn. Cezayê Selahattin Demirtaş heta vê kêliyê gihîştiye derdora 40 salê hîna biryara derheqê wî de berdewam dike tê xwendin. Em ê hem vê encamê hem cezayên ku hatine birîn bi hiqûqnasekî naskirî re anekî şîrove bikin. Mehmet Emîn Aktar Serokê Baroya Amedê yê berê niha li gel me ye. Birêz Aktar, hûn jî weke hiqûqnasekî ew demeke dirêj e vê dozê dişopînin hem ji destpêkê ve hem di van danişînan de ew cezayên ku îro hatine birîn alî hiqûqî li hêlekê ji hêla siyasî ve tê çi wateyê? Ji alî siyasî ve dewleta Tirk dibe ki ez mesela Kurd bi diyalogê çareser nakim. Kesê ku îtirazî bikin li sîstema min, li hemberî min jî bisekinin ez wan ceza dikim. Pêya kinkî kesan tasfiyekirina wan e. Tasfiyekirina siyasa siyaseta legal e. Vê ev gav ev gavekê ye. Wekî nêka tu alî hiqûqî ve ji xwe tu nikarî vêya pênase bikî. Bêjî kî ev çi ye navê vêya çi ye We çi danî vê karê navê çi danî wî ya wî tu kes nikare tarîf bike ji me re îro royê. Ew doz niha biryar hate dayîn. Îstinaf nikare vî cezayî xira bike. Naçe diçe îstinafê ev doz? Diçe yanî rê çi ye heta piştî vê biryarê wê heta kê derê here? Vê biryarê ev qerar pêşî were îstinaf kirin. Em ê îstinaf bikin vê qerarê. Piştî îstinafkirinê temîza wê heye. Hinkî cezayê wan hinkî jê tune hinkî erê temîza wê were temîzê. Yargıtay jî öyle binere. Dadgeha temîzê jî dibinere. Piştî wî dadgeha me kazagonê nebo dadgeha mafê mirovan kî dadgeha mafê mirovan a Ewropa derheqê vê de biryarka wê heye. Daîra mezin biryara wê heye û navê doza Demirtaş tê zanîn wê daye. Derheqê vêya jî ev twîta ku hatiye avêtin di wê de jî gotê gotê kî vêya bankekî demokratîk e. Partîkî siyasî kare li ewkê xwe em bêjin rayedarê xwe re bêje kî deng çawa bike dengdayînkî biya bide wan bixwaze kî derkevin kolana û bangekî wiha dikare bangê wiha kare bike. Vêya ji xwe gotiye. Ji ber vê yekê li ser vêya tu nikarî biryarekî nû bidî cezakî nû. Gava tu bêjî tu bêjî ez vê sîstema xwe jî nas nakim. Sîstema te ya hiqûqî jî li gor van peymana jî hatiye avakirin. Peymanê navnetewî jî û mekanîzmaya wê jî hatiye avakirin. Te van mekanîzmaya Dadgeha Mafê Mirov wek dadgehekî navxwe te qebûl kiriye. Ê anka tu li vê biryarê tu bêjî ki ez qerarê wê nas nakim, wê nas nakim li gora xwe ez ê qerar bidim, vî qerarê tu bi alî hiqûqî ve tu nikarî binav bike. Ji ber wê yekê jî vê alî îstinafê me nîme li temîzê ev qerar bawer e were qerar kirin. Lê verê tahrîbata wê giran e. Yani ji alî kî danê ka ji azadiya xwe bûne bi salan e. Yani şertê girtîgehê şertên giran in, ji tenduristiya xwe tenduristiya xwe dibin. Û ji alî ka jî li ser civatê, civatê ji alî psîkolojîk ve ev kî çawa dike. Psîkolojiya civatê. paş ve dixîne. Ji alî maneviyeta civatê, civata Kurd paş ve dikeve. Hêviya wê tê şikestin. Yanî bi şeklekî demokratîk û mesele were çareserkirin ji wî avî ve hêviya wê tê şikestin. Bi wî avî ev qerar, biryar tenê ji bo çend kesa cezakirina wan nîne ev qerar. Ev qerar civata Kurd saxî bi temamî cezakirina wê jî.